Ji egerê pêleke baranbarîna zêde li sinûrê qezaya Şingalê, lehî dirustbûn û ziyanên madî gihiştine 50 malên welatiyên ku malgeha di gura serbê wê qezayê ve. Dayxifşê yek ji wan kesan e, heger mala wê di ber ziyanên van lehiya ketiye. Wek ew dibêje, tenê wê canê zarokên xwe rizgar kiriye û hemû kel û pelê di wan ê di nav malê di ber van lehiya çûn û di bin avahî ve mane. Xifşê dixwaze eger aliyên peywendîdar û hikûmet bi zûtirîn dem rêgê çareyekê ji bo halê wan bibîn û bi hawara wan ve bihên. Delalê me xaniyên me yîna hemû ketin xwedê dor 20 xaniya ket şêvî dî vê sibê jî teyro kat heçê hey ket bi ser me de ma divê hikûmet tiştekî ji me re bika şar'ên me çêka sitarên me çêka em ê dibîne serê qebheta. Xweda çend hikûmeta Iraqê û Eqlîmê Kurdistan bibîne cakê em malên me hinek jî vegeriyane Şingalê hîç hinek ji me venegeriyane ji ber vî wed'ê nuha ev xanî û ew hemû hûn dibînin ji dohî verde bi ser firaqa de ketîn. Min tiştek jî xelas nekiriye. Ca exlebiya mala wisa ketiye geleka jî hineka jî heta tişt û heywan wê wan tî de mirî. Li sinûrê qeza Şingalê van lehiyan nêzî 150 milyon dînarên Iraqî ziyan gihandina welatiyên qezaya Şingalê. Dê ka kê qerebûya van bide, çarenivîs ne diyar e. Radyoya Selam gazindên welatiyan gihandine Serokê Encûmena Qeza Şingalê. Wek wî da diyarkirin, ji ber nebûna budceyeke taybet bo Şingalê, ew nikarin qerebûya ziyan pêketiyan bidinê tê. Ev rastî ev xelala sal û nîvekê cîhek nemaya heke em neçûynî. Teqrîben sê çar cara ema serdana Bexdayê kir. Em çûna Umm el-Muttehîda, sefara Fransî li Bexdayê Medenît el-Xedra, em çûn Mosêl, em çûn Kerbela, em çûn Necef ba mercîyata derek nema ke me rastî me destê xwe negihandî. Rastî ta nuhayekî tiştek ji me re nekiriye. Yanî em meraci'a dewleta Iraqê dikin, mîzanî nîne, mîzanî tiştekî şingare serf nake. Ne tenê di niha de belku di dema hatina DAIŞ'ê jî de komalgeha di gurê bûye qurbaniya wan şer û karesate û nêzî 450 malî welatiyên wê komalgehê ji aliyên DAIŞ'ê ve hatine ji nav birin. Lê heya niha hikûmet û aliyên peywendîdar li ser qerebûya ziyanpêketiyên wê fermanê bêdeng mane. Nezîre Şingalî, Radyoya Selam.